والله سلام على سعيد دفقيتيه دا جي جبركم السلي بعد خان وقتك وملور بو سيدا كتاب بياوان هبو يعني مويدي د ويش هاي ما برويناس نذكر يعني هوالتيا ما بهورا نبو سال 2007 بوم ديار بكر دت بي جزاوية ام لبالي ما بعيني اودaki danım yalnız ders almadı da her roş ders almadı da yani ve çağımlar seydadı nere hakikaten ji ahlakı Kur'an'ı gotiye be hilma xo be nermbuna xo be cesareta xo bejin لقارشی zulme cesareta xo و لقارشی حواله خوشی که حواله خو تسکین دکر یعنی بجت دی صحابیت به چه سقنتی کلمه شد بو ام دورا پیغمبر د جویان او سقنتیامه او ترسامه راد بو yani seydac ve çağ havale ku soruni ve habana sıkıntı ve habana am tav yani ku çam çap seydad ket meve vecihi ve xoş beşaş o meve samimiyet avi ve ihlas munavi dedi Üstad Bediüzzaman ve iman insan eder insani sultan eder hakiki imanı elde eden adam kainatta meydan okuyabilir. Yani Seyda Melen Saizi bir şey ve imanı ve cesaret avi wan sıkıntıya ve çağ haval dora ve dicivyan vaka ku sıkıntıya vakatına be derde vakatına be وسا بير حد من تسكين ددامرب يعني سيدا بوي شكلي بو حتى جارنا كو حواله ما دحب سيدا جزا بستندانا مورال واخرا بوانا سيدا في جسارت دعوا يعني حتى في خبردانا وي دغو ادعاء الماسن دغو خوازم يعني برا حوال تفسوجي غبا و سرمن تف ازبر وارا جزا بكشينم yani bu şekli ve avi ve samimiyet avi ku vaka fenafil ihvan kutbe Üstad Bediüzzaman de beje fenafil ihvan yani de biratiye da Seyda Melen Said bu şekli yani de xost ku em bejin tamam sucat hostiye xo ku tune bu hebana işte hostiye xo برا اوی جزای بکشینه حواله ما کو جزا خوارنه برا درکه انسان کی به شکلی سیدا حقیقتا جی عالم بود علم خدا جی بی اخلاص بو یعنی تشتی خونه دگو بحثا حیاتا خو بلکی جانانک تجربی مراق تکر مرد خاص کج مرد رابش جبوی که وی اخلاص هاوی خرانه به بحثا مجادله خو ام بیجی خدمتا خو خباتا خو ندکر یalnız حواله کو پیراماو هنک تجی مدیبون yani لدربجی وقتی کو نکتو حبسه باور که حواله کیما وی باس کرد دگو هفت ماه دگو سبیه ویل بامه بو هفت ماه بیرک آوی سبیه ویل بامه بو دگو سیدا نهات مالی yani işi وی کار ümmeti خدمت ümmeti درد مسلمانا بوی شکل هفت ماه دگو نات سبیه خندین مالا خندین بوی شکلی بو سیدا تدی رسول الله aleyhissalatu vesselam de beje sahaba ve çapezne ke bdana Resulullah ve persej vad kirdi go ta pera havalti kiriye ta pera ticaret kiriye ta pera riviti kiriye van persad persi ija havale ku pera mane do odavi da mane le cemvi mane kesinlikle Qasim Sıkalen zarran seyda jxo wan rahasın kjbari wa jder devara dborta u از بخوجی نزی ده روزاد اوداوی دامام خوارنامه چکرنانان تفوی حاضر دکر بلکی مبیش تا فراق میک دماوان فراق آجی وید شش فقط من ندیشت بوی شکلی دخست کو خدمتی یعنی هم درس آمد دا و هم جیوه چا کو مبیزم بدانا بلکی مساعده مبانا بلکی فراق مجی بشتانا نانی مجی خوارنا مجی حاضر بکنی بوی شکل انسانی وی احلاقی وی حقیقتا جی احلاق قرآن تتشتکی کن مرو جیبش یا دل مرو بیشتانا مرو پیر حسبه کسندیک للباس ایداتونه بلاکیس مرو چا پیر کت بینا مرو دکت سیدا
دی اداره جی فکراوی دکر یعنی اداره جزائیه جی فکراوی دکر روزه کی حواله کی سورنک وی هبوج قردیانا خواست کوی سورنای بجیبین قردیانا بجینانی جارد گازی وان کر گو اگر هم بجینه نگواز سیدارا بیجیم بی حواله مگو دنابا 5 دقیقه ما همان وی سورناوی حوالی وی احتیاجی وی حوالی بجیهانی yani me fehm kir ku idare jî qerdiyan jî fikara seyda dike yani wî hesab dike û duvekî dida jî yani ne ku em bêjin bi tirsê ji xêrî wî pê ve jî bi ehlaqê xwe seyda wan fetih kiribû yani mesela wê helimtiyê wê selimtiya wan jî yani idare tev wê hürmetê wê saygê ji seyda re dikir û seyda gerçekten jî di ilmê de aşiqê ilmê bû. ji xwe feqî pir bûn yani hevalê me nêzî em de hewa dersa me dida em jî ji wana yek bûn yani zivistana derdiket barqona a cezaviyê barqona wê hebû em sê ode dihatin hewalandırmê û li wê derê em disekînin li ser kursiya ew jî di salonê da di korîdorê da li ber wê sermayê li ber wê cemedê dengê xwe jî bilind dikir dengê wî carna diket jî car dî ji digobra dersa we şûnda nemîne yani zivistanê serma di odê da me sar bû ew derdikete korîdorê li ber wê sermayê û dersa me dida û bi wî şeklî kesindîkle digobra dersa we şûnda nemîne û pirya di wî havî de eşqa wî û xebata wî ji ber ku zêde bû di zamanekî nêz da îcazet didan fexiya yani heta min jî li balê erê me li derve xwendibû xwendina min nîvî da mabû li wê derê di zamanekî nêz da hesrê sal û nîv îcazet da me kîtabê me yê rêzê temamîle bi me da xwendin û me li balê xwend û seyda wextê ku li cem wî jîman ku hûn derdikevin binêre hûn ê xizmetê bikin hûn ê xizmetê bikin hûn ê ji ümmetê ra xizmetê bikin hûn ê barê ümmetê li milê xwe bikin hûn ê ji ewladê mislimana ra xizmetê bikin tavsiyê seyda vesiyetê seyda bi vî şeklî bû yani seyda temamîle yani wê çawa meriv lê dinêre ji ilmê ra alim bû ji cesaretê ra cesareta Hezretî Ömer bû li pêşiyê bû ji ehlaq ra ehlaqê Hezretî Osman bi iffet û bi heya û bi edeb bû yani însanê ku di cezaeviyê da bimîne bi hev ra bimîne însan hebû di nas dike çünkü arîyetin sıkıntiyê mala meriv sıkıntiyê derve û sıkıntiyê cezaeviyê û sıkıntiyê hevala herkes tehammül nedikir seyda temamîle tehammül dikir yani hem van sıkıntıya tehammül dikir û hem jî dibû wî sıkıntiyê me wê barê me jî bilind dikir li pişta xwe dikir û bi wî şeklî wê cesareta wî jî me didî yani em karin bêjin seyda be temamîle tiştê ihtiyaciya dawê li ku hebana seyda ew bû di ilmê de alim bû di îdaravantiyê da îdarevan bû di cesaretê da komutan bû tamamıyla seyda vesf-i davetçi İslami bir şekli seyda tamamıyla meteda di em şahidi ve cesaret dayı bu. O seyda ziyade mütevazi bu. Yani az via şahidi vi me dua ki jmra ya zikr jhavala tavara jme tava dua dixwest. Dua vi ji ev go nevia daima jimin u ji aila mira u ji tamam Müslümana ra dua bike. Allahümme inni es'elukel ilme vel ilme vel hilme vel ifafe ve tuqa ve husnul khatimete li ve li ehli beyti. Evê duayê wî çêkir û ji min re şand ana jî di nav Qur'ana me daye her carek wez Qur'anê dixwînim vê duayê seyda û ji mala seyda re û ji temamî Müslümanan re dikim. Yani weka ku Resulullah aleyhissalatu vesselam Hezretî Ömer dibêje ya Resulullah dixwazim umre bikim. Resulullah jêr dibê ya Ömer divê tu çûyî te umre kir vî birayê xwe duayê xwe da ji bîr neke. Yani seyda tevî seyîtiya xwe bi ilmê xwe yani javalê xwe en jêr ra jî em bêjin vê duayê vê temeniya hanê kir ku ji min re ji ehlê mala min re dua bikin yani seyda me van tiştana seyda dî wela bi saetlerce em behsa seyda bikin wesf û ehlaqî wî yê baş em bêjin naqede Xweda seyda razî be Xweda mekanî wî têxe cennet
خدا صبر و تحمل بده ما özellikle ailevi sebiyevina birayevina رحمتا خدا پیشیل سری به خود تعالی وی جنتا خخه خود تعالی من محافظه بکه سیداد سالا 1991 ده مهمناز کرد سیدا وقتی مهمناز کرد زحف گنج بو yaş itibariyle jme küçüktür bu yani be ömrü koy dünya jme küçüktür bu. Fakat insana ki bu yani edebavi de talimavi de tefahüm feraseti de hakikaten insana ki lider bu. O öncü bu megelek işte baş şije fahm kir hatta eskarım bejim sebebi ku em dinava davede evqa مبهر زمان درباز کر و او فهم و فراسته مزن پریوی مش سیدا گرد سیدا پشتی سالا 1991 که ما هبو دنیکایی ناس کر زمانه که لبسم الما قدره چند سالا لبسم الما دوی زمانه هنکایی ده سیدا gerçekten بوی گنجیتیا خواه دائما دعاله عبادت خدا تقوا خدا حقیقتا جمره ارنک بو دعاله ادب و خوارن و رابون و رونشتنا خورج مرا örnek bu. Ola dعاله cesaret و میرانیا خودش örnek bu جمره. Evya zamana ki em bismil behavra muan de dura malama çu farqine malama emuyi cinare hebun. Bu münasebet ji em disa aynı ilişkiye devam kirin. Seyda daima jmara tişte baş digo, qanci digo, başi digo. مجیجه حست کر ویجیج ما حست کر قدر الهی پشتی سلیوانا مش هبود نکای قطیان ایدی ام چون دیاربکر اومان السلیوانا پشتی وی ام دیاربکر هاتنا کتنا حبسه ده ایجا سیدا دید ایجا دوا آرای که ما هوقا زمان به هبرا درباز کر البته yani او قنجیه سیدا و میرانیه سیدا و علم سیدا و عرفانا سیدا جمره جی بو ادب پیشکشی ما مکارن وی ببیجن ما دعوا اسلامی بوی ناس کر روی زمانه که ما دعوا اسلامی که ما ناس کر جی زمانه که پرتنگ بو yani gelek insan muhacir bun, bemal bun, benan bun seyda az vê bêjim em zaman zaman malava mane hakikaten nane devê zarokê xwe û aîla xwe dahil bi me re belki خوش دانمه نخوش وارد ما ولا بيبي هواي ما وسيداه الناس كر يعني إيجاد في أراك أوقع زمان درباس بو tabii ki مجي پر أدب گرد وما جسارت گرد وما فراست گرد و سيدا ميرا كيو سابو تجاري چاوي خواه ج إنسانا ننقاند يعني ميرانيا خوشي مير بو علمي خوشي عالم بو اولا بزانه بونا خوشی انسان کی زانه بو ما جی پروژه فایده دید و فایده هنکای دی جی رب عالم مکانی بکر جنت و حتانی ام جی صاحبن انشاءالله امید ریاوا ده بمشن امید دعوا ببیجن و امی قنجی واجیل نوا انسانا بیجن sonuç itibariyle em ketine hapse de az 7 sal û nîma seyda daha zêdetir ma de hapse de jî aynı mêrantî kirin yani peşkeşi kirin ez vê son olarak ez vê bêjim wextê em tewqîfê hepsê bûn ew beriya me ketibûn yani hatûne girtin taxmîna min de tiştê ku ez neşaşim inşallah em neşaşim nêzîkî 6 mehat gözaltiyê de mabûn ême jî em heftê rojek man piştî heftê rojek em derketin seyda ji Allahu alem ji bîngolê anîn ku ez neşaşibim yani seydam ler hend hakikaten de fiziki olarak jıqrıke peştir hema befelce yani hapse daha nuş sorguya uji derket bun animun goya doktor yani tedavi vitkirin seyda tabi ve yani yari felca ve zamaniyet vejim de dur elhamdülillah sağlığa yani disa baş bu selamet değil ticari şikayet nekir. Ne go ya ev hal bu, ev derd bu, ez malabum, ez kure malabum, işe me baş bu, em zengin bum, çarpınç birabum, em tşkulin. Hiç şikayet nekir. Bilakis
sürekli sabrı, takva ve edeb şani meda gobine gava em sabr kune Xude va deriya dîsa veke hatta inan ki belki var roja bile jê qalt kir yani feraseta xwe Seydat hepsê de ji me re sabr bû sabrê şanî me da li ser wê yekê hanekayî hetanî Xwedê hata rehmê em derketin ew jî derket di arayê de carek me hev dît û îdî çû muhaceratê wefat kir şehîd bû Xwedê Teala mekanî cennet bike me Seyda ha nas kir me jê pir tiştê qenc û baş dît û heqîqeten ev cesaret û feraset û edeb û talîma ku me di vî memleketî de dît wî zamanî de inan ki yaşantiya me gava ku îro li tarîxê xî aynî wextê cehaleta me weka zamanê Mekkeyê em cahîl bûn yani belkî em çikî ji ber ku em cesaret mesaretê me jî hebûn eğer ne bi xêra însanê wisa bûna em di ne örgütnê beşerî de bûna belkî me qetlî amê mezin bikirina belkî em nebûwa însana re bûna me malê xelkê tavan bikirina belkî em nebûwa însana re bûna me namusa xelkê haşa kamê çiqa bêedebî bikirina Xweda zanbû bi wasîta wa însanê wiha şereflî û ji Xweda tirsandî me jî wê tirsa Xweda xistine qelbê me jî heqîqeten yani weka ku min got dewra Mekkeyê însanê müşrîk haşa çi tiştê nebaş dikirin belkî me jî wa bikirina ama em bûn weka dewra saadetê em îro heqîqeten ji Xweda tirsin ne ihtiyaciya min malê xelkê ye haşa ne bi namusa xelkê ye haşa ne bi canê xelkê ye bilakîs bi xêra wa edeb û talîma em îro ji vî milletê Kurd re û ji temamî milleta re ji îzna Xwedê çunkî asıl niyeta me û ewka me hedefa me ümmeta Muhammedê birlik û beraberlika ümmeta Muhammedê wehdeta Müslümana ye ji bo wê îro ew însanê ku ew qat cahîl mezin bû tedî Üstad bêje îman însanî însan eder belkî de sultan eder bi wasîta wê cemaetê û ferasetê ê weka Mela Saîd rahmetullah aleyhî Xwedê Teala edibêm di zamanekî wê nêz de Xwedê Teala vê cemaetê ferdê vê cemaetê jî wê bike sultan çunkî em carek bûne însan me îslam bi terbiya îslamê em mezin bûn bi xêra va camê ra li ser vêya jî elhamdülîllah vêga em dewam dikin welew kî ev tişt bi malê me ve yani hasil bibe bi canê me ve bi zarokê me ve înşallah em dev ji vî îşê hanekayî wernadin çunkî xêr û bereket di vî îşî de ye Wallahi selameta vî milletê Kurd û vê ülka hanekayî dunyayê jî di îslamê de ye ki em jî li dû îslamê ne ev jî wallah me ji mala bavê xwe nanî û me perê xwe jî nanî û me mêraniya xwe jî nanî me bi xêra va Müslümana û vê cemaetê Xwedê Teala vê şerefê da me Xwedê şerefa wa jî mezin bike mekanê ê weka Salih abê Fesî Xoce eştere bêjim Mela Saîd û ê pêşiya wa û ê ji para jiyarin bike cenneta xwe û bike di ciyê en xweş de me jî ji wa re bike heval